girtî bû. Got werin zarê wê wan dane. Bes em mirin, bes em mirin. Xwedê, Xwedê heta kê ser nema, nema. Em şervanên xwe dixwazin, em êzîrên xwe dixwazin, em êzîrên xwe dixwazin, em şervanên xwe dixwazin, em êzîrên xwe dixwazin. Êşa ku malbatê esîran jiyan dikin her saetek ji bo wan wekû salan derbas dibe. Her çîrokek bi rengekî ye, her çîrokek bi êşekê ye. Lê tişta balkêş ne yek û ne du du ne. Sê xort, sê şervan ji malbatekî Efrînî esîr in. Niha xelkê Efrînî li benda vegerê ye, li benda vegera warê xwe ye. Lê zarokên wan esîr in. Vê yekê dibêjin. Ev ber nagerin warê xwe heta ku zarokên me azad tên berdan. Çend birayê te girtîne? Sê. Li ku derê hatin girtin û bi çi rengî bû? Şerê Eşrefiyê de Şêx Mesûd Royî Toylê hatin girtin. Hemsê de îsîr in. Me rû bi Xwedê dem dikin di bi wan me xelas bikin bes em nikin gêndiyo xelas bikin. Em bi xwe nan Efrîn heta birokî me tên berdan em li vi dergê ne manê birokî me em tiştekî ji wan naxwazin bes em birokî me dixwazin. Suretê birayê te yî dika. Destek min di nebû binê suretê birokî xwe tişî ragirim bes xêncî vê nikarim ragirim. Înşallah bên berdan. Hûn agahî ji wan dibîsin. Erê rû bi Xwedê dem dikin. Hersêk dibê wan me xelas kin. Bes em nikarin gêndî xelas kin lana em nigênin. Me dibê em ê gêndî xelas kin. Hersêk bavdiro dem dikin dibê wan ê wî xêr nate me napirsin. Dibê min hamiyo bigirin wan me bipirsin. Dekî min rû bi Xwedê nexweş ji manî mirokit min de. Înşallah bên berdan. Înşallah. Ez dixwazim hesî min pêkî neke dero. Mirokit min bar nem tişkî ji wan naxwazim. Her sûretek di destekî de dibêje ku ger destekî min ê tu hebûya, min ê wêneyê birayê xwe yê din bixista destê xwe. Em şervanên xwe dixwazin, em êzîrên xwe dixwazin, em şervanên xwe dixwazin, em êzîrên xwe dixwazin, em şervanên.